Guhdarên Hêvî FM yên hêja, dema we xweş be. Ez Laleş Bore me di programa Destê Lerizî de. Guhdarên hêja, vê programê de em ê her xelekekê ji we re biaxivin li ser şaştî ku nûjdarek ketiyê û ew şaştî bûyî sedema seqetiya mirovekî û bandora wê şaştiyê li ser tevahiya jiyana mirov. Guhdarên hêja, di xeleka îro de me re ye Birêz Mihemed Xelef. Temenî wî 74 sal in. Ew kesê ku ji sedema şaştiya nûjdarekî mayî rûniştî 34 salan. Di vê programê de em ê her xelekekê ji we re biaxivin li ser şaştîkê ku nûjdarek ketiyê û ew şaştî bûyî sedema seqetiya mirovekî û bandora wê şaştiyê li ser tevahiya jiyana mirov. Guhdarên hêja, di xeleka îro de bi me re ye birêz Mihemed Xelef. Temenî wî 74 sal in. Ew kesê ku ji sedema şaştiya nûjdarekî maye rûniştî 34 salan. Ew ê ji me re biaxive li ser vê şaştiyê û bandora wê li ser jiyana wî. Dem baş birêz. Dem baş. Em dixwazin berî ji me re ser nexweşiya xwe biştexile, me re bê jiyana te çawa bû, te çi kar dikir? Kar min dikir, ez ser Hesen dişixulîm. Derasa, terektora, şerteya kamyona min kir. Heya heya geç ket. Destpêka nexweşiya te çawa bû? Tu çilo bi xwe hisiya git nexweş in? Çûm Helebê motorê kamyona xwe vekir. Piştî motor vekir ez hatim malê. Min dî carekê ez têm xwarê û roj ber xwe ez têm xwarê ez sist dibim. Ez meşim nigê min tew şoma şo derê. Tu çû cem nûjdaran ya te demekê ma dûrakê? Na na cî yanî piştî çi roja ez çûm cem Doktor Qasim. Doktor Qasim ji min got têhaba te hene. İnşallah te çê bû min tiştek fêde nekir. Te çi kir piştî te fêde nedît ser destê wî de? Çûm Helebê. Ez çûm Helebê. Ana berî te her Helebê. Tu çû cem bes doktorê ewil wele tu çû cem hinkî din? Sê doktora. Qasim Miqdad, Ghassan Nasîf, Abdurrahman Şêxo. Ghassan Nasîf ji te re got çi? Nefsa nexweşiyê heb dan min û derbar dan min. Ji min re digotin filan tiştê bes digot tê baş bibe. Û te rehetî ser destî wî dît yan na? Na. Rehetî ser destê her siya nedît. Her siya ji te re nefsa gotinê got û. Na na ne her siya nefsa gotinê û her derman dan min û ew nedigot nexweşiyê filan tişt. Bes te te rehetî ser destê wan nedît? Na. Dûrakê piştî te te dî ino te rehet nabi ser destê doktorê Qamişlo te çawa kir? Berê xwe da Helebê ez çûm Helebê. Helebê çû cem kî? Xwedê dema tê bîra min doktorek bû ez çûm cem jêr digot Emer Şerîfê dema tê bîra min yanî min dema Kuja sal bû yanî? 81. 81 nexweş ket yan vê dekê. Li vir ez çûm cem Sisiya. Ez çûm cem ê Helebê ê Helebê ji min re got ez ê derzîkê li te xim kabokê te xim te rehet bibe. Derzî li min xist ez rehet nebûm. 15 roja ez mam ez carî vegeriyam ez rabûm çûm Şamê. Şamê cem Fêsel Sebax û ne cem Necîr Hêsbêk û cem Şam Bekdaş. Ji min re gotin exê divê em derziya delîlê li te xin. Derziya delîlê li min xistin nigê min bêtir sist bû. Got vay întixal ser nêxe eşewkê heye. Fêsel Sebax derman da min. Xwedê dermanê wî baş dibû bes min xwîn avêt. Xwîn avêt ji meda xwe. Yani dermanî li te nehat. Na yani dermanê wî min dixwar nigê min sivik bû. Bes wallah meda min xerab bû. Min rabû dev jê qeriya ez hatim cem Nezîr Hêzbêk. Derceya delîlê li min xistin. Derceya delîlê li min xistin ez û layê xwe Nûrî bûn. Piştî wê piştî derceya delîlî got dê em te emelî bikin. Rebo çû cem Hîşam Bekdaş wî jî derzî li min xist bû derzî. Got dê te emelî bi. Wes emelî kirim û bi xwedê nigê bi carkê çûn. Li misteşfa Şamî. Li muhacirîn li Şamê. Yani piştî emeliye mubaşerten pra xerabtir bû. Xerabtir bû nemam karî xwe bida ser nigê xwe û hatim vir ez mehkê di dua siya mam ala esas ez ê bibirim. Zalatanî kaybetçî ez xwe hesiyam rabû meriv kê min çû Şamê cem Şam Bekdaş. Goya bo ma nemirî heyan ha gona got derxin me nexweşiya wî fêm nekir. Rabû ez çûm Bulgarya. Sê carî ez çûm Bulgarya. Çima bi taybetî Bulgarya, çima ne derek din? Bulgarya ji ber digo ew ê esaba xurt e. Hinek hebûn ji vir şûn Bulgarya ji bo esaba go ew wir xurt e. Berê xwe da wir ji ber go wir cîhatîtir bûn viya. Ez çûm Bulgarya ez 15 roja mam piştî 15 roja goya bo ne nexweşî ter ne zeratan ter û ne werem xebîs. İttifaq ve nixaa şewkî ter ittihab nixaa şewkî. Got dikarî 15 roj din bimînî ez 15 roj din mam. Ji vir gotin ya bo tê her malê şeş meha mîn û tê vegere. Ez çûm şeş meha mam û ez vegeriyam. Dua şeş meha de te baş bû ya wek xwe dima? Wek xwe dima. Ez vegeriyam ez car dî 15 roja mam. Piştî 15 roja derman dan min ez car dî vegeriyam guhar. Şeş meha bimîn û car dî wer. Ez hatim şeş meha mam û ez car dî çûm. Ez çûm pênc roja mam. Got axê nexweşiya te marûf e. İltihab min ji min dixe eşekê deyî. Min ji wer got yaxê perikê min hene xaniyê min heye ez ê bifiroşim. Ez herim Amerîka, ez herim Rûsa, ez herim ku got axê terba Xwedê ev e nexweşiya te. Ka bire bê xwe tara çawa dike ev malê hew. Ez hatim malê û min serê xwe danî û pal da û ez mam nexweş. Wilo çûn û hatina Bulgarya hesan bû ya zehmetî hebû? Wallah layê min wê çaxê pere tune bû. Carkê jê cara ewil xelkê da min. Cara ewil xelkê da min. Cara din hinek erdê me hebû min da bi nêvî. Cara din yanî Xwedê çê kir. Tu piştî nexweşiya xwe û piştî te nas kir ino tu bêhêvî bû. Te çawa jiyana xwe berdewam kir? Jiyana xwe min serê xwe danî û heta ka jî Xwedê serê min dêş nigê min dêşin û ez ez mamê ber desta û xelas bû çû. Ez çi da. Ha bihesibî însanek di vê odê de yî û nikare ne biherike û ne avekê vexwe. Çavên mayê li ber desta. Em spasiya te dikin. Sax be Rebbî tu û cemaeta tevdî ser serê min û ser çavê min hatin. Guhdarên Hêvî FM, Ana bi me re yê Doktor Xelef Fetah pisporê cîraha esebiyê ji bo ji me li ser vê nexweşiyê biştexile û çawa şaştî di vê nexweşiyê dibû. Dem baş doktor. Dem baş. Em dixwazin tu ji me re biaxivî li ser vê şaştiya gibûyê vî nexweşî re. Ev nexweşî hanê şaştiya gibûyê ji ber nexweşî bi şekî kem bû yanî zemanê xwe tê nexweşî keşif bû kem bû. Ji berî teqrîben 30 sal bû. Wesailê teşxîs taban newro xort bûn xaseten reyên mixnatîsî tune bû. Berê xwe wê çaxê nexweş wê çaxê ewra gihat wê çi tê bîra me meşa ewro gor digot meşa wîna nema nikarî meşiya gelekî nigî wîna bi çikil hevdû digot herbirîn çû cem nûjdara jêr wê çaxê jêr wesalê siqsa tê nebûn ê pêkeşi bikin nexweşî çi ye rabû suretekî zalîl çêkirin di ebra sahrê cil xelfî di am di cem bin muxeyx û orta besalê di war di sahrê cil xelfî heye heqna ma da zalîl kirin û ji binî jî sahrê ca xelfî di a qetanî di wir jî heqna ma da zalîl kirin. Di her du teswîra ji jor de jî û ji binî jî dî ew made hanê disekinî di feqera zahriyê a 12 a nîvê piştê de made zarî li wir sekinî. Taban dextor çi fikirî wê çaxê got madem wilo yê bîkon dextek li ser nuxa îşokê heyî di vê mantiqê de. Wextê ke dextor wê çaxê qeriran jê re got ez ê vekim emelî bikim ez ê wê tengbûna hanê jê re fire bikim. Ew û meselen girêkek hebe ez jê rajê me. Wek min şer got ez ji zê ranîn mixnatîsî tune bû keşif bike ino girêk hene ya tune ne bes îhtîmal ser zelîl kir. Wextêk dextor vekir tiştek nedît. Dît îbara an ew sail ew mada ke heqin kirine di wir disekinî. Rabû dextor jê re ew made biçekî paqij kir û jê re dora nixweşokê wek xizakê bir jê re û şand tehlîlê got belkî seretan be ev nexweşanê seretan e. Taban ne seretan bû ev nexweşî. Piştî wina ew mada zeytî jî bi îtîbar mada ke ne wek ew mada niha kayî ew made pêş ketî niha ke made bûyî mada wek avê xilal 24 saeta der ew mada din tûl emrê însan cismê însan bi bêne wilo gelek nexweş heta niha ka jî carê mirov qala mada zalîl dike tirsin dibe bavê filan kes çêkirî emelî çêkir ev derzî xwe xist pûç bû ew xwe ne ji derziyê pûç bû îbara an textor biçekî nû teşxîs deqîq tune bû teşxîsa deqîq tune bû ji bêne wilo textor ket şaştiyê de. Fe wextê vekir û mişer got raşt qizakê bir şand ji çikêr got alisa seretan ew xwe ne seretan bû îbara an iltihab di nuxa eşewkî di çê bûbû ew mada zeytî di edegirkên nuxa eşewkî kiribû û dixtor jî vekir pişekî pê lîst û ev netîca wî nexweşîhanê ev nexweşîhanê derket piştî emeliyê derket ew çîn meşiya ser nigê xwe derket ino şelel her du nigî wî de yî di binî de yê teqrîben ji navka wî heta her du nigî wî nade taban piştî wina Mualeceya fîzyayî kir nekir bes bi îtîbar nexwe eşewkî tesîr lê bû nema nema karîba bi nexweş bimeşî yanî. Yanî ji sedema emeliyê. Taban sebeba emeliyê bû sebeba textor bûn û wê ez nakim têxim ser textor de wê çaxê yanî renîn tune bû renîn mixnatîsî heba textor ekîd nediket vê şaştiyê bes ew şaştiyek tibî heye ekîd û şaştik mezin jî kirî textor. Bes ez car Yani gerek gerek çawa derman kirbana bi çi awayî? Ew ev nexweşiye wilo nexweşiya iltihab nexweşiyekî di vir de iltihabek menaî ye yanî lazim dermana ba xasim dermanê kortîzon ew îstimal kirba bêg emel cirahî çêke û ew heqina madehanê jî ew madehanê ne gelkî baş bû lazim ew heqin jî nekirbaya nema ji bêna wilo hezê vî nexweşî pîs bû yanî ji bêna wilo ew jî naka heqê wî nadê de ev 33 salî wî dibê qey 33 34 salê vî nexweşî hanê li erdê ye. Taban ji bêna wilo ez dibêjim ji dextora re û ez ji war wek hêvîkê dibêjim eno daimen istihcal di emelî cirahî nekin xaseten nexweşiyê piştê de illa piştî bi akademiyê bilmiyê eno teşxîs çi ye. Lê no teşxîsa xeta yani nexweş heqê wê dide û kes nizane eno çi vî nexweşiyê re çê dibe kes nizane bê çi mala wî çê dibe bi zarokê wî na neheya nefsî zaroka re ji ji jina wî re ji xweyê wî na re ê hijê dikêne yani gelkî gelkî tesîr silbî dike heta zarokê wî na mesela nema karin herin yani jiyana wî tev tê guhertin. Giş tê guhertin heyata wî giş tê guhertin nefsiya wî giş diğeyire dibe insanekî kare bişixul û ciyanê bike be zarok marokê xwe nema kare tî tiştî bike nefsiya wî giş diğeyire yani cewê ailî giş diğeyire cem wana taban cardî ez dibêjim ez hêvîdar im ji dextora gelek dextorên hevalê me hene طبعا ربما نزانم بێ بێ چی ربما انو علميا كيمن او ربما لطمع مادي انزانم بێ بێ چی چیە قال لك انك جوا طمع مادي هنك واجي جبر انه معلوماتي واي طبي قال تننه فتسرع دكند اجراء عمل جراحي وخاصه تدخلاتي نخاع الشوكي وانا يعني قلت زحمته تشخيصك في تشخيصك مضبوط 100% بك انه اي خطا طبي تشيبه اي تشتكي تشيبه طبعا ابنا خوش ما حطا صاغبه العرضي. ساعتها تخش وام سباسيات رتكن جراديا هيفي اف ام. اهلا وسهلا سرشاغا. Dibêjin ê dibihîze ne wek ê dibîne. Min rewşa vî nexweşî dît û çawa jiyana xwe bi zor û zehmetî derbas dike. Em bi hêvî ne ji hemû nûjdaran ge bêhtir haya wa ji wa hebe ji ber ku şaştîk biçûk ew dikevênê jiyana mirovekî tev diguhere û bi zi û zorî û zehmetî derbas dike. Em bi hêvî ne ku we sûd ji xeleka me wergirtibe ta xelekek din bimînin di kêf û xweşî de.